Sibe dişemi hevditinin esetana yan hevditinin peydakirina çaseriye ki boruşa aluz ya go evheya ma şeş salane li Suriye rudaye dinavera rejimi urekberiye de tenli darxistin. Li taruja iro aliyin wan hevditinan nerinin wan li ser armancın kongre esetana aj hevcudane. Li vê barê serokê rejîma Sûriye Beşar el-Esed di hevpeyvînek televizyonî de diyar kir go danûstendinên esetana ne danûstendinên siyasî ne. Lê armanca wan ya sereke ew e, da grûpên terorî jî de li hevkirînên niştimanî de beşdar bin. Her wisa da ew grûpên naborî çekên xwe deynin û şer raweste li gorî gotina Beşar. Lê ji aliyekî din ve û li ser nerîna rêkberiya Sûrî li ser armanca hevdîtinên esetana, serokê şanda rêkberiyê bo heman hevdîtinan Mihemed Alûş ji Orient News re diyar kir. Go armanca berên rêkberiyê ji hazirbûnê di danûstandinên esetana de ew e. Dabû belata bi serê gelê Sûriye rûdaye bi dawî bibe. Her wisa da tekeziyê li ser sepandina agirbestê li tevahiya Sûriye bikin û rola Îranî li wî welatî pûç bikin. Derbarê şandeyên beşdar di kongirê esetana de hate zanîn gojibilî her du şandeyên rêkberiyê û rejîma Sûriyê di nûnerên Rûsya, Îran û Tirkiyê her wisa şandeyê navnetewî bo Sûriyê Stîvan Dîmistora û Balyozê Emrîkî li Kazakistanê beşdarî kongirê esetana bibin.